Ji ber ku em yê werzê dirîna genimî de û em ê tê rast borîn û çendeke genim te dirîn, Rebbil Alemîn dixwazîn bereketê bi wan biratê bêxîtin evê te çend heyve li hîve berhemê xwe Rebbil bereketê bi wana tê bêxît ya Reb. Belê em divêtin bêjîn derbareyî zikata wan a ev birayê tenê wekî Rebbil Alemîn dite diyarkirin we atu heqqehu yewme hasadî roja çinînê esil eve ye û wî tiştî bidin genimî bidin. Wekî dîf duristahî dana genimî vî şêwazê hene. Belê pa îvro ke em seh keynê eger vî genimî bidete feqîrê û ew bi xwe firoşîtin teqrîben dê bo wî zehmet kevîtin. Lewa pêşwext ev kesê mizare ev kesê malê wî zikata genimî lê dikevîtin. Dehêka malê xwe didanîte wêrê. Êk ser dehê danî te wêrê. Eva henî malê feqîrê û zikata wê viya bidetin. Dê feqîrî agedar ketin û viya bê jî tê. Eve zikata te hinde kîloyê digenîmîne, hinde tixarî, hinde tanekene. Ez bo te bînim malê yan bo te firoşim û bikeme pare û pareyê bo te bînim. Ev kesê feqîr bêşik êk ji her du ku herbijêrd û buhara pitir jî îvro ke. Dibêjîtin bo min firçeçe ku dê teklîfeka mezin li ser feqîrî kevîtin. Lewa ev mizarê henê dê evê parê henê evê ka çend dikevîtin bo vê zikata henê dê helgirîtin. Dê helgirîtin û dê wî rojê wî demî dê te feqîrî. Anku nabêtin bêjit heta deynê min tê ka saleka dî ya du salê dî ne şîne zeme feqîrî eva xelet e. Belku tu dê wê rojê tu dê ji dev xwe parekî deyê, heqê wî genimî paşî heqê wî hingê tu werbigire. Feqîr naçê bit întîzarê biketin çend sala heta şinîka pare têtin an nahêt jî. Ji ber hindê dê xem lênîtin çend kîlo çend tixarin dê hind para înîtin de te wî feqîrê ewê ew da genimî de tê pêş ewî genimî ve ewê firotî û dê parê wî paşî wergirî înşaellah.